خوزی دنیا تم دنیا با جبن آخی راستی رابا جنودی سا وکی بری شاهی لدل و پیدا با هەردەم وڵاتیên کورد شانازیê bi kesayetên xwe yên avdar dikin. Mîna helbestvanê Kurd Ferhadê Ecmo. Ku hezkirina wî di dilê gelê Kurd de dimîne. Wekû çawa helbestvanê Kurd Ferhadê Ecmo girê daybû bi hezkirina welatê xwe û tenê xem û derdê wî welat û millet bû. قمشلوكا من دما دستان بيش تدبينن لهاواكي دستان دمن تزقرتي دچرينن لبر بجنا سرپي هاتين تا دكن قربان وەکو ئیرۆ هەلبەستوانê Kurdî Ferhad Ecmo koça dawî kir û çû ber dilovaniya Xwedê. Lê pişt xwe ve berhemeke zêrîn ji helbestan hêle. دما هلبستوان رزبند و پاشبندن کولان و سکاک و گاسینن تا Ferhadê Ecmo ji bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanî ye. Ji dayîk bûyê sala 1960 Sala 1904 bawernameya endezyariya şaristanî ji zanîngeha Helebê wergirt. Di sala 1980 da Ecmo derbasî warê helbestê bû û bû xwedanê heft dîwanên helbestan. Ji ber hemên Ecmo pirtûka bi navê piştî çi: Qîrîna yekemîn, Avîna ta, Meşta Zozan, Landik yek û Landik du. Yên taybet bi zarokan ku Ecmo ji helbestvanên pir kêm bûn, yên ku helbest ji bo zarokan dinivîsand. Gelek ji helbestê Ecmo ji bo zimanê Erebî hatine wergirandin û di gelek kovar û rojnameyan de hatine belavkirin. Helbestvanê Kurd Ferhadê Ecmo gelek giringî da helbesta stranê û hejmarek mezin ji hunermendên Kurd sûd ji wêyekê wergirtin. Mîna hunermendê mezin Nemir Mihemed Şêxo ku helbesta destê min bigire stran. Her wiha hejmareke mezin ji hunermendên Kurd mîna Şeyda, Adil Hezní, Salah Osê, Sefqan û gelek hunermendên din hejmarek herî mezin ji helbestê Ecmo saz kirin û xistin stran. û Beha Şêxo jî hin helbestên wî saz kirin mîna strana Qamişlo. Ferhadê Ecmo hejmarek xelat û rêzgirtin di jiyana xwe de wergirtine. Ji wan xelatan Xelata Abdirrehman Alûçî, Xelata Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyê û Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriya, Nûreddîn Zaza, Peymangeha Bedirxaniya Zimanê Kurdî û hejmarek xelatê din mîne Peymangeha Cegerxwîn. Ecmo rastî nexweşiyeke giran hat. Piştî têkçûna rewşa Ecmo ya tenduristî, ew ji bo hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê hat veguhestin. Piştî encamdana neştegeriyeke hestiyar, Ecmo careke dî vegeriya bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê. Ez bûm pêncî û pênc salî, ez mirinên natirsim. Ji ber ez zanim dawiya mirinê razanek xweş e, lê tiştê ez haciz yê li payê min wê tev bigirîn. Bigir ji xwe û birê me û heval û dostî me ez hêvîdarim. Jiyan ji milletê me tev rabe, hêviya me ji milletê Kurd tevî rabe. Tevî wergirtina çareseriyeka pizîşkî lê nexweşiya Ferhadê Ecmo girantir bû û di roja heştê Hezêrana 2017 da Ferhadê Ecmo koça dawî kir. Beşdariya hezaran ji xelkê deverê ji kesayetên siyasî, civakî û nivîskar û helbestvan û rojnamevan û kesayetên serbixwe li goristana Hilalî li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê bi xakê hat spartin. پنجشیر مدکوژه لی بمره دمره کانی پور من کا هر دو ابرو کا
كاني كالندين لسر ليفن رو كاني جواني تفبو بيت دو قالوا هرنينك دبي جافبو عزوجان خواه هنا دوست و یار محل و شاندن سینور و دیوار دائم قش بكن شفن زيز وصار هيفين بيقليل مكرن بهار